Gelo hûn bixwazin dikarin civîn çêkin, çalakî bikin û bimeşin. Silav hevalno, ez parêzer Elîcan, îro em ê mijarekî zav girîng wêne ziman. Li gorî destûra bingehên, mafê her mirovê heye ku bê sîleh û bê êrîş pêşî da bê destûr standin kom bibe, civîn çêke û bimeşe. Peymana Ewropayê ya mafên mirovan de mafê her kesî heye ku bi aştiyane kom bibe û komela ava bike. Azadiya kombûnê ji bo xwe îfadekirin û fikrên xwe belavkirin re zav girîng e. Li dewletekî mafên mirova tê naskirinê, ev maf pir xweş tê parastin. Hûn dikarin bi mirov û bi damezreka civîn çêkin û bimeşin. Çalakî, civîn û meş li meydan û li qada li ser rê yani li cihên vekirî an cihên girtî yani li malên taybet dikare werekirin. Bê sîleh û bê êrîş çalakiyê ku qanûn suç nedîtibe werekirin mafê mirovan e. Ji bo vî ji yekî destûrstandin ne hewce ye. Li gorî qanûnê amirê cihê ku çalakî û meş tê kirin re 48 saet pêşî da hewce ye binivîs agahdarî werekirin. Armanca agahdarî ne ji bo destûrstandin e, ji bo ew amir ewliyahiya wan kesa ê derdor û trafîk rast û peyda bike. Dadgeha Ewropê biryarê xwe da ger pêşiya çalakiyê agahî nedabin amir jî ger ew çalakî meş aştiyane bidome o şiddet tunebe ew kes dikarin vî çalakiyê bidomînin. Ger polis destdirêjî bike dibe îxlala mafê wan kesan. Kî biryara cihê çalakî û meşê dikare bide? Hûn dixwazin li cihekî çalakî bikin. Dibe gelo. Li gorî Dadgeha Ewropê biryara cihê çalakî û meşê standin di nav azadiya kombûnê de tê qebûlkirin. Yani ger hûn bixwazin li cihekî kom bibin lê amirê wî bajarê nehêle ev dibe îxlal. Li gorî qanûnê hinek ciha civîn û meş nayîn kirin. Li parka, pîrozgeha, qesr û avahiyên dewletê, reyên li ser bajara mînak li ser rêya Diyarbekir û Batmanê civîn û meş nayîn kirin. Li çalakî û meşa nasname, pasaport an ajanama we teqez bi were be. Sîleh, molotov, kevir, dar, tiştê wisa bila ne bi were be. Pankart ji bo xwe îfadekirin re herî girîng tişt e. Çi qas xweşa dewletê neçe jî şîddet tune her pankart hewce serbest be. Ger polis dikare zûtir çalakî û meşa we bixedîne. Kombûn û meşa we ger ji qanûn dernekeve polis nikare zûtir bixedîne û destdirêjî bike. Ger kombûn û meş ji rê derket û bê hiqûq bêdewamkirin şîddet dest pê bike, polis dikare ji bo gel belav bibe hişyarî bike. Li gorî Dadgeha Ewropê polis ji bo gel belav bike nikare destdirêjî bike û êrişê wan bike. Ger polis wextê ku destdirêjî bike û gel jî bersiv bide, evê polis çi qas dikaribe qewet û hêz bikar bîne. Ger ew civîn û meş ji rê derket, polis ji bo gel belav bibe pêşî hewceyê hişyar bike û ji wan re bêje belav bibin. Ji bo gel belav bibe hewceyê ji wan re rê veke. Ger vana nêkirin û polis destdirêjî bike, ew polis û amirê wan evê suç kiribin. Dadgeha Ewropê derheqê vî de pir îxlal dide. Biryarê xwe da pêşiya ku qeweta nermtir were şuxlandin, gulê plastîk, cop, ava bi zext, an gaz were bikaranên îxlal qebûl dike. Biryar kî heye? Civîn û meşkî de polis êrişê endamê dîsk û keskê dike. Dîsk û kesk dosyê dibe Dadgeha Ewropê. 2012 de ev dadgeh biryar dide. Hikûmet dibe pêşiya polis êriş kir, endamê dîskê kevravêtin polîsa û êrişê polîsa kirin. Ji ber wî polis ji xwe parast û wan kesa bihêz belav kirin. Dadgeha Ewropê dibe pêşiya êrişa polis tu delîl tune ku endamê dîsk û keskê kevravêtine. Biryara îxlal dide û dewleta Tirkiye mehkumê tazminat dike. Ji ber ku memûr çûne civîn û meşa pirî cara amirê wan ceza birandine ji wan re. Gelo ev bi hiqûq e. Li gorî Dadgeha Destûra Bingehîn tenê ji bo beşdarbûna civîn û meş ceza birandin ne bi hiqûq e. Ger ew kes tiştekî qedexe nekiribe, suç nekiribe, nav şîddetê da tunebe, ji beşdarbûna wî civîn û meşê ceza lê birandin bi hiqûq e îxlal dide. Derheqê pir mirova da ji ber ku beşdarê civîn û meşa bûne dozê terorê hatine vekirin. Dadgeha Destûra Bingehîn dîsa dibe tenê ji bo beşdarbûna civîn û meş derheqê yekî de doza terorê vekirin ne bi hiqûq e.
گر ew kes tiştekî qedexe nekiribe, suç nekiribe, nav şiddetê de tunebe, ji beşdarbûna wî civîn û meşê derheqê wî de doza terorê vekirin û ceza lêbirandin bêhûqe îxlal dide. Mixabin li Tirkiyê xwe îfadekirin wek suç tê qebûl kirin, çalakiyê dixwaze were kirin, bêhûq tê asteng kirin. Damezrek û polîsên Tirkiyê pirî cara bêhûq hereket dikin, pir mirova ji kar derxistine, pir mirova mexdûr kirine. Dadgeha Destûra Bingehîn û Dadgeha Mafê Mirovan Ewropê derheqê van mijara da pir îxlal dane. Dewleta Tirkiyê heta rûmet nede mafê mirova û wan neparêze ew ê dadgehên Ewropê pir îxlal bidin. Em dewleta Tirkiyê hişyar dikin û em dibên bêhûq hereket nekin. Mafê mirova îxlal nekin. Ji bo mafê ve îxlal nebin, doza xwe heta Ewropê bibin. Ji bo wî serê dozê da biparêzer hereket bikin. Bêparêzer hereket nekin. Hevalno, ez bawerim me îro gelek tiştê girîngîn kir. Ger hûn bixwazin vîdeo werin, ji kerema xwe me bişopînin û vîdeoya biecibînin. Hûn dixwazin em qala kîjan mafa bikin? Şîrava da binivîsînin, em ê qala wan jî bikin. Bimînin bi qeşê, bimînin bi Kurdî.